Oyunlardayız. Em dileyzin. Em dileyzin. Li Wanê Festîvala Siyan ya Şanoyê deriyên xwe bi kilamên Dengbêj Yûsûf vekir û hejmarek zêde hunerhez beşdarî bernamê bûn û govend geran. Festîvala ku ji aliyê şanovan ve hatiye lidarxistin îsal bi coşeke mezin bi dirûşma Ew roj wê hile, ew bihar wê bê di 23 yê vê mehê de dest pê kir û heya 30 yê vê mehê berdewam kir. Şanovan ku heya nihe bi xebatên xwe di bin navê Şanoya Mencel de pêk dianî, îsal bi navê xwe yê nû derket pêşberî hunerhezan. Mîhrîcana ku bi deh leyîstikan pêk dihat li ser dîkaya Şanowan ya li Bazirgeha Perîhanê hat lidarxistin. Ez ji Amedê me. Em hatibûne vir ji xwe re bigerin, van pir xweş e. Me bihîst ku festîvala şano jî heye, em hatin ji xwe re lê binêrin. Hem em em pê kêfxweş bûn, hem em keniyan, hem me ji xwe re tiştin jî jê fehm kirin, yanî baş bû. Distê temamê ciwanê me sax be. Festîval bi leyîstika Jiyan Ez Te Pir Hez Dikim dest pê kir ku ev leyîstik ji aliyê zîndaniyê Kurd Îlham Samî Çolak ve hatibû nivîsandin. Piştre bi rêzê ve serbaz jinek hişyar dibe, tu ne garayî, buka lêkê, dek û dolabê zikapin, tinê ez û leyîstikvanên hinek henekê derketin ser dikê. Leyîstikvan Ferhat Aslan ku yek ji amadekarê Mîhrîcanê ye got ku wan festîvalek dewlemend pêk aniye û eleqeyeke baş heye. Û heta vê rojê çi ji derveyê bajêr çi ji nava bajêr û cihên cuda cuda eleqeyekî pir mezin tê nîşandan û bi tevahî ji xwe deh lîstik di nava vê bernama me ye festîval sêyemîn festîvala me de cî digire û 14 seans tê lîstin. Ez dikarim bêjim hema hema hêdî di eywanê de salona me de cî nemaye ewqas eleqeyekî mezin tê nîşandan. Aslan dibêje ku dema mijar dibe şanoya Kurdî salonên wan tijî dibe û bi eleqeyeke mezin leyîstik tên temaşekirin. Ev daxwaziya gel e jî ji ber ku dema mijar dibe şanoya Kurd daha zêdetir Kurd eleqeyekî nîşa didin. Rastî jî şanoya Kurdî yanî asta ku gihiştiyê asta ku berhemê wê tê de astekî pir girîng e û pêş ve diçe. Li vê bajarî festîvalek tê çêkirin û bi rastî jî bi naveroka xwe, bi lîstikên xwe têr û tijî ye û her car dibe ku ev festîvalekî bi vê rengî neyê pêkanîn û ji em di ferqa wê girîngiya wê de bin û em li vê festîvalê xwedî derkevin. Festîvala ku ji heşt rojan pêk dihat bi leyîstika Heylo dîsa tevlî hev bû bi dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.